Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Efrînê Profesor Faîq Menla Elî wê ji Brîtanya mêvanê me be. Dema te xweş be Doktor Faîq, tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş, selam ji te û hevalê te û hemî me guhdar dikin. Sax bê. Êvar baş Doktor. Ev demek hûn koçber in, hûn dûrî welatê xwe ne, Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe bikî li welat. Çi tê bîra te, tiştê herî giring, zaroktî, xortanî, bîranîn û xwendin. Sax bê. Walla demek dirêj me li welat derbas kir. Emrê min 26 bîn ez hatim ji 2009 ez hatim Brîtanya. Belê. Li gund min sefê yekê heta niha xwend nav ez ji gundê Ereba me herêma Efrînê. Yanî gundî tu zanî heyatek besît bû, pir şêrîn bû. Stazê me yê mektebê giş gund bûn, gî kîbar bûn, ew wan giya silav dikim. Ê ji wan wefat kir Xwedê rehma xwe li giya ke. Û jê şîn de wela ez di xwendina ma senewî li Helebê bû li Senewît Me'mûn min sê çar sala li wir xwendin poşînke ketim aborî li Helebê zanîngeha Helebê wir jî teqrîben çar pênc sal me derbas kirin û jê şîn de derketim wela. Baş e. Ji ber çi tu dixwest warê aborî, iqtîsad bibi pispor? Ji ber çi ev beş te hilbijart? Wela sabe wela sudfe bû tu zanî yanî xwendin li Sûriyê yanî teqrîben ne dest bi bi însanekî bû tilaba bû Belê. mufadalayê bû û teqrîben ez te re bêjim belkî yanî tu mufacaa be iqtîsad rixba min tevî paşim bû. Berî wî min hendesat kiribûniyê û iqtîsad a tevî paşim bû û paşingê mufadala nîhayî derket aborî dest me ket. Bes ez aciz bûm tu dixro dixwazê se min nedixwest ez iqtîsad bixwînim heta feslê yekê min dewam nekir min dixwest ez derkevim Almanya wê wextê fe min malê xwe bavê xwe xwedê rehma xwe li wî kê min ver munaqeşe kir min got ez dixwazim herim dervo temam bikim xwendiniya xwe û der fe ez da ketim meha telîm lugat wê çanê li Helebê merkez telîm luga li Almaniyê ez çûm dewra luga biseclînim we çûm mewzef min re got di ser te çû wela Belê. Dikê çar pênc mehe din bisekinê. Wele jê şîn de rast xurtikî hatim yanî wî ye bi min re qenaet çêkir. Hewa ji Swêd hatibû doktora sê salê xwendibû. Te ji min re behsa rewşa xerbê kir çawa heyet li wêr e. Min re got aborî gelek baş e û nîzama resmerî aborî tiştekî gelek muhim e. Fe gindi hanekî wek îlhamek min re çêkir û qenaetek û tu dixwiro dixwazê ez paşînkê da ketim min dewam kir û feslê yekê ne baş bû paşînkê min kir serê xwe û ez ez bixwînim. Aborî min sala yekê necihîm sala dudî û siyê çar helkî çî baş bû sala sisiye dibêm tertîba min a dudiyê bû ser kulliyê difaa min a sala çarê tenê ez dibêm ez o yekê bûm û daha ez xericî min tertîbê min a pênca bû li ser texerruc. Pir baş e Doktor Faîq. Hûn derçûne we got dibêje Zaningeha Helebê beşê îqtîsad piştî zaningehê we çi xebat kiriye? Erkê we çi bû? Walla badî min îcaza xilas kir 2006 bû. Jê şîn da min diplom diraset aliye secilan di iqtisad hew jî li Helebê min min berdewam dikir û bi nefs waqt wê çanî musabeqak derketê muîdîna fe min qedimand. Yumkin tiştê tevê baş li Sûriyê eno fesad negiştibî wir eno meselê musabeqet musabeqê muîdîna. ف يعني مثلا معادلتها باش بو دربا يمكن تي تعيين ببا كمعيد وفعلا مقدمة بعدي سالك ونيفك نتيجة وان دركاتن فاذا استعين بو معيد باقتصاد لجامعة الشامي. باشا. والوير الوير من فتراك دوام كردر از بي حسيام انه معني معيد بإفاد جترات يقدر إفاد داخلي أو خارجي. فبي حسيم چاني مجلس ثقافي بريطاني اتفاقية وزارة التعليم العالي السورية تشيكر بو قلت اتفاقية بناء القدرات. فمن ولا قدموا انتو دار وانجليزية ميجي باش بول سر خود شغلين. فاز قبول كرم وجيش خدا معها تعليم لغات المزة تقريبا بين شش معامون مفحصات توفل تشيك توفل تشيكر. ويسري والله تدغرد غازي بوشين قدر كتم. Gelekî baş e. Min ji xwe min ev pirs bikirana ji te doktor. Wezareta Xwendina Bilind ya Hikûmeta Sûrî min heşta derxist ya Zanîngeha Brîtanî. Wê çaxnî em çûn meha talîm lugat û şirûtê wê hene yanî îcraat wê dirêj dikin yanî teqrîben salekê yanî tikê ziman bielimê û tu zanî wê wextî jî wextik dim bû yanî zehmet bû yanî tu bielimî zimanê de ecnebî li Sûriyê. Yani wê çaxnî gî kasêtat bûn, telefon ne wekî nokna smartphone bûn, YouTube tune bû. Fa pir pir zehmet bû wela tu bielmê zimên li Sûriyê. û yani di zirûfên çetin de mielimîn te zanî û yani paşînkê Meclîs Seqafî Brîtanya wê çaxnî har me kir ji me re qubûlet hanîn ji ji Brîtanya ji min re hanîn. Wê çaxnî qubûlek ji min re Cema Essex hanîn û Brunel paşînkê wext min re nema ez derketim çûm Brunel li London. Baş e. Berî ku em herin Brîtanya û behsa jiyana te bikin li wê derê, tu doblom te xwend, tu bûbû muîd, mamoste li Zangeha Şamê. Ji ber çi tu master û doktora te li wir nedomand? Tu dixwirî dixwazî û meseleyê aborî çawa bû? Li Sûriyê aborî wek felsefe bû. Teban badê ez derketim derve ez rim pê hesiyam. Pê hesîm feraxek heye daxê te aborî dixwînê. Tu zanî gî nazarî bû gî Kitabê wî kevn bûn, sala 50 û 60 û nîzama we îştîrakî bû. Fehanekî gelekî mehdûd bû. Min tim dixwast ez derkevim derva bixwînim bi îtîbar eno yanî aborî û temwîl fînans hevne dilê nîzamê sîstem û reesmalî ne. Fe li Sûriyê yani em tişt neelmûn tu dorû dixwazê se yani weq weqas em rehet bûn der bûn çar pênc sal bes hanekî tim ferax li cem hebû yani cem min ew hanekî hafizek mekin hebû Ez derkevim derva temam bikim. Belê. Em ê bên li ser destpêka te li koçberiyê li Brîtanya tu wek koçber, xwendevan, penaber çi zehmetî hatin pêşiya te? Gelo kesî alîkariya te kir di wê demê de? Sax bê gelek spas. Bi xwedê zehmetî pir bû. Wek min got ez hatim vir yanî fikra bi xwe miletê Sûriyê bi şekil am wê dangî Yanî kêm diçûn derva û heyat li derva yanî me fikra me pir li ser tune bû û ez yek ji wan bûm. Ez hatim derve min got belkî yanî giştik qolay ye dere bes derket pir zehmet e û xisûsen jî eno gite aborî xwendibê li Sûriyê. Yanî aborî li Sûriyê felsefe bû, dîrok bû, tarîx bû ne tu zanî. Kitabê wê wek min berî got eno gî berî salê şêstî bûn. Ez hatim Brîtanya nîzamekî resmelî ye, îqtîsad bi xwe yanî bî fir'ek, bî science li vir na ilmek e bi xwe bi halê xwe û teqîdatê nîzamê resmelî çi xwe sifrojê derketin. Nefs el weqt jî tu li ilm binirê li ilmê aborî li li xerbê û li Brîtanya sala heftê şîn de wekî hanekî sewrak çêbû di ilm de yanî kulliyen çêbû. Lenî qiyûd bûn li ser nîzamê malî û dar qiyûd tehrîr malîk çêbû. Fe pir pêş ket û hewe jî negiştibî Sûriyê. Ez ez hatim vir fe ji me hat xwestin ez werim teqrîben yanî di si salî de çi elim çê bî û textî yekim û hev jî gelek zehmet bû tu dixwirî dixwazî. Belê. Zehmetî hatin pêşiya te. Em ê bên li ser mastera te pisporiya we, nameya te a master li ser çi bû, naveroka wê ne. Te berê xwe da xwendinê. Rast e. Ez giştim fetra silef teqrîben ez ma heştê hatim wek çar hefta min ziman li vir xwend, zimanê îngilîzî û jê şinde ez doxrik çûm master. Nîzama masterê Brîtanî salek e bes pir mukesef e yanî salekê hanekî te rind dişixulînin reh dikin. Masterê min ser awe bû me vir bi îngilîzî dibên International Finance bi dibên bi Kurdî dibên Fînansa Navnetewî Temwîl Dewlî bi Erebî. Fe mewad hebûn û jê şînda mewad te xilas kir şînda havînê jê tu truha xwe çêdikê. Yani saî salek û tu rind rahat dere bes yani şixul pir dixwaze tu dixwiro dixwaze yani te bîrê min ya dixwaz nehatim rûyê rojê dehe saet gerek tu bişixulê yani li ser xwendinî û der. Baş e. Em ê bên li ser nameteya doktora welatê Brîtanya yan zanîngeha Brîtanî giringî çi qas da nameyeta ya doktora? Li ser çi bû? Walla bîme no nefs wê ewa çêkir fînansa navnetewî wanekî doktora stand ez xwest temam bikim wê mecalî ez hatim vêr şûn de jî pê hesîm hev mecala yanî dilê nîzamê reesmalî ye yanî teqrîben em xwest ez vir de temam bikim û qebûl stand û bes bi nefs el weqt jî بعدî min min dest pê kir ez pê hesiyam. Nûdaxê hat mecalê ebhasa dera yanî dîsa pir zehmet lê. Sakî tu hanekî li çakî diskinê li ber çakî diskinê û tikê hanekî hilkişê ser. Gapekî mezin hebû, feraqekî mezin hebû û dîsa jî yanî sala yekê tikê tim bixwînê kitaba û dera yanî bi seraheten yanî pir pir zehmet e. Yanî di sala hanekî te rind rind radibî dîsa wek min gotî yanî belkî heşt dehe saet wesatiyên gerek bi rû yanî bi şixulê te. Belê, berê em navberekê bistînin doktor, çi ferq û cudahî di navbera xwendina te ya aborî li Sûrî û li Brîtanya heye? Bi xwedî ferqekî pir mezin heye. Yanî tu tê vir yanî tu pê dihesê vira awe ne tenê kaniya xwendiniyê kaniya ilm e. Li Sûriyê pir xwendin li şûn bû bi zed jî xwendina aborî. Fel vir heyatekî din e şerîket hene tu pê dihesê sîstemekî resmalî dîn ane tu bi tengekê hew sîstema çawa dişoxilê. Tu pê dihesê cem te milet heye cem te meselan hikûmet heye û cemaet zanîngeh li Ûrtê ne. Yani xizmetê milet jî dikin û xizmetê hikûmet dikin. Pê dihesiya çawa siyasetê hikûmet tê dîndandin min xîlalê ebhasê cemaat çê dikin. Her tişt li ser me ecer bûn û maden û şerîkatê mezin hebûn li London û tu pê dihesî yanî û yanî nîzamekî resmalî bû her tişta li Sûriyê tune bû. Em bêjin xwendina Sûrî hesan bû ji ber a Brîtanya? Bi xwedê yanî li Sûriyê baş xwendina xwe tiştek hebû tê de baş bû ino tulabê diçûn dixwendin şatir bûn yanî gelek baş bûn. Heva bi hed zato ino wek fermelê çê dikir. Yanî tu wê çaxnî mesela dava me li Sûriyê dixwend yanî bi mucerred te deket tê keta camieyê yanî bi ku nekî tu însanekî jêhatî bû tu diket camieyê. Li vê derê xwendin bi tunakî din e. Li vê derê xwendin wek nêne yanî xwendin ji giyo re heye. Orta xilete dimînê tikê çû xwe pêşxînê. Yani li vi derê gilî gil însan dibîne kê xwe çû pêşxînê. Baş e. Doktor Faiq em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Dibe, sağ be. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me Profesor Faiq Menla Elî ji Brîtanya mêvanê me ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Doktor Faiq. Sax bê. Gelek spas. Selam. Spas. Em ê berê navberê me behsa master û doktora te kir, em ê ha bên li ser lêkolînan biaxivin. Hejmara lêkolînên te û naveroka wan a. Li ser çi ne? Walla gî yanî wek min got bi xwe aborî li vir yanekî firek elmekî bi xwe ye bi xwe giştik derin awê fînansa navnetewî yanî li ser ser pera çawa meselen pere ji mabînê welata derin tên Amerîka bi xwe merkez îstîqab ji hemî pera re li alemê fe ebhasê min teqrîben sê çar meqale gutaran li ser wê tiştî bûn ino çi dêlê ino pere bilivin mabînê Amerîka û welatê din ino heva bû û jî şûna ebhasê min li ser esar serf hebû nazariyatê wê û çawa nazariyat gerek tedîl bibin û nazarî û meqalên min li ser wê hebûn ino pêra dibin tedefuqatê bazarên aborî em vê re dibêjin volatility modeling bi îngilîzî ino bîna nemazec riyadiyê ino li teqelubat الاسواق المال وشوكة بترولي تأثير وان لشركات المال يعني بشكل عام لسر في في اوي في مجالنا باشە دکتۆر دوارێ خوەندن و پسپۆریا وە گەلۆ کەسی ئالیکاریا وە کرد؟ بخدي آریکاری تنه یه تکی گیب خواب شغله طبعا ابحاث من چه کربین معظم وان خلقی را شغله به زملاء مت قسم را اکادمیه بس بشكل عام لفر نظامك راس مالي دين انا بحيث انه كس حارت كسي ناكي. Ino yekê bi te re bişixlê bihêzînî ku yê fêdê ji te bibînê ew ji şixlê tu vê re bikî bibînê bi te re bişixlê gi fêdê jê nabînê bi te re naşixlê. Te gerek gîştikî tu bi xwe bikê tu dixro dixwazê se û hev jî gelekî zehmet e xisûsen ji însanin ji me re wek me yanî em di heyatek besît me mezin bûn li Sûriyê em hatin vir me nizanî û tikê werê vir tikê gî bi xwe bikê bi destê xwe bikê. Ev jî gî wext gerek e cihd gerek e û sal gerek in tu dixro dixwazê ji vê re. Yanî ne qolay ye. Belê. Wek Kurdekî koçber ji Rojavayê Kurdistanê, hestê we çi ne ku we peleya doktora di warê aborî, îqtîsad, wergirt û bûye profîsor? Bi Xwedê ez dixwazim milet gî bi kêf bê. Ez gelek aciz min no wedê Sûriyê honekî ye wedê welêt û yanî ez dixwazim milet gî bi kêf bê silametiya wan û bi nefs el-weqt jî xwendevana ra dixwazim xwe pêş xînin yanî Li vir metelek îngilîzî heye em vê re dibêjin gidikê xanîkî xwe bikire dibê ciyê wê seke ciyê wê seke ciyê ciyê wê seke yanî sê tişta ew bike lê bibeze hew jî giştik sê tişt in û li ser ciyê wê ne. Vê wextê niha em tê re derbas dibin ez bibêjim min û gerek îngilîzî yek bielimê îngilîzî bielimê îngilîzî bielimê lenî naqna çiqas ebhas li alemê tên dergî bi îngilîzî ne û vê meselê naqna teknolojiya û heya çawa pêş derê dergî bî meselê teknolojiya û îngilîzî. Û naqnan di wextekê de ne nema zehmet yek bielmê jî ye. Dibêje min dixa mesela li Sûriyê gî bi kasêta de bûm bes niha gî belaş e, gî YouTube e, înternet li gi dera li cem giya heye. Mewaqe hene te bielmê îngilîzî wela weno tu li Sûriyê ye wela tu li welatekî din e. Fe îngilîzî elemî tê pê bihesê ino dinya gişt te re vedibe yanî di nahiyê ilm de nahiyê şixula de û û heva ez dibêjim ino gerek her yek li ser xwe bişixile. Belê. Di nav Kurdê Rojavayê Kurdistanê hûn çend hene ku bawernameyên bilind wergirtine? Ku ti nav cem wan hebin dikare ji me re bêje? Bi Xwedê hene. Ez dostekî me heye bi hevdira hatin vir doktora edeb îngilîzî xwend. Niha nebû li akademî naşixile bes şixilnî qerîbî akademî ebhasê xwe dixwaze neşir bike der. Fe ez û wî bi hevdira hatin û cî şinda tu dixro dixwaze ez ez nizanim ki kes heye. Bijûz hebin ez nizanim. Di warê aborî de. Şa dibim Di warê aborî de kes aborî de kes tine. Na aborî kes tine li vir Brîtanya. Aha. Em ê aborî kes tine. Belê. Em ê bên li ser kongrên ku wana peşdarî wana bûne ew çi kongrin li ku derê bûn û hûn bi çi peşdar bûn? Ser konferansa. Xwedê doktora şûnda min xilas kir ez şixul geriyam qediman cemaetê Brîtanî şixulê akademî ez teyîn bûm asîstant profesor profesor musaid ew ustaz musaid em dibêjin bi erebî iqtisad da cemea minî min doktora stand el wêr bûm 2023 heta 2017 teqrîben 4 5 sal bes bî min doktora li wir çêkiribû min xwest ez tehedîk ecer bibêm ez herim derg dim û jê şînda ez hatim Sussex cama zanîngeha Sussex ez naqna associate professor ew ustaz muşarik di temwîl de yani gelek baş e ji 2017 li vir im yani ez gelek şam e û emûr temam in û ya. Belê lê doktor pirsa min li ser konferansa bû li ser mu'temeratê got beşdarî wan bûne. Walla pir in tu dixro dixwaze li CV'ya min ez mîç kirine bes nayên bîra min bes bi îtîbar em li Brîtanya bûn Brîtanya jî di Ewropa de merkez cemaetê Brîtanî hemî konferans pir li vir çêbûn teqrîben ez çûm pir cemaet li vir yani vira mesela cema Kuliyet London heye London School of Economics ez çûm mesela cemaet wext Oxford bi warek behsê xwe carekê lê qedimand li semînarekî li wir Hevna camê tevî baş li vir li Birmingham, li Durham û bi nefs el-weqt jî haliyan ez muhekim me, muhekim xarîcî li beramîcê master li sê çar cama, cama Aston, Birbeck, cama London. Bi nefs el-weqt jî min çend truha doktora jî tehkîm kirin wek cama Kent, li cama Durham, li Sussex, li Brunel Kevin. Şixulê akademî. Belê, dema tu xwe dide nasîn tu wek doktorekî Brîtanî yan doktorekî Sûrî li Brîtanya dijî. Bi Xwedê li vi derê yanî nîzamê tevî baş li Brîtanya bi şekil am û heta cemaeta yanî kes li hewiya te pir napirse, şixulê te pir dipirsin. Yanî şixulê te dikê hewa pir muhim e. Û şixulê te dêlê te bi gîgîne ne tu zanî yanî ew qiyûd tune ne li ser te, rêya te gî vekirîne. Şixulê te baş bê tê herê Oxford, tê herê Cambridge. Fe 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 nîzamekî bi xwe resmelî yê tişkî zehmet bes edelê jî tê de heye yanî li cîna. Belê, em ê bên li ser bawernameyên te û postê ku te wergirtine. Heta aniha te çend bawername û te çend post wergirtine? Xwedî du post nîzamî bûn, yek li Brunel bû, yek li vir National Sussex bûn û çendek jî xîlalê doktorayê jî hebûn. Fe meselen min dixa doktora dest pê kir û menha min sekinî tu dixwiri dixwazê selenî li vir sefera hat girtin û ez li xwe heyirî min û meselê temwîl û xwendin pir buhay li Brîtanya. Fe ez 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 ew bûm ez ihtac bûm min ez gerek bişuxlim. Fe wê çaxnî tişkî qisim min ra hare kir min saet tedrîs birin paşîn ez bîm muhadir saet me birin. Fe heva jî încazek bû tu dixwiri dixwazê selenî wê tişta pir min ra hare kir paşîn ket mecalê akademî kevim û şuxil der yanî. Belê ana şagirtê te hene di warê doktora de tu li ser wana ye? Erê. Ca min yek nixilas kir gêndi hew jî akademî ye yanî li Brunel dişixile li qismê riyadiyat. Belê. Teqrîben bî saleke xilas kiriye. Çend ebhas me bi hevdi re şixulînin gerek em wan bineşirînin û haliyên cem sê hene. Baş in yek ji wan pir baş e şatir e der em meselê zeka istinai û der û beyanat maliyê der em dişoxin fe pir baş e gelek baş e. Belê xwendekarê Kurd hene? Bi xwedê na lêlesef in û heva tiştekî musêfe kêm in bes ez dixwazim min û çê bibin musteqbelen û heva ez niha dibêjim xîlalê bernameyê te yanî li vir î dixwaze yanî mineh hene însanekî jêhatê bî mineh pir in li Brîtanya. Bes gerek ti însanekî jêhatî bi li ser xwe şixulî bê û heva jî yanî dikanê werê li virna bixwînê jî şixulê xwe tesîs bike, heyata xwe tesîs bike yî bi riya xwendinê. Ez pir wan teşcîh dikim. Belê. Ji bo demên bê doktor çi projeyên te hene, çi lêkolîn hîna di bala te de hene ku tu li ser bixebite, tu li ser çêke? Bi xwedê bîme no li vir akademî bi yanî cem e du tişt tên xwastin bi şeklekî reîsî. Yek ji wan tedrîs e û ji şixulê didiya no gerek te bihazir çê bike. Fe heva yanî gerek em mulzem li vê tiştna bikin yanî no gerek em bişixulin. Fe haliyen projektên me hene meseleya bihase der. Yekî wanî haliyen bî di sê sal tê dişixulin gerek em xilas bikin û ser awaye ser krîza aborî me beyatin beyanatên hanî teqrîben sê 400 sal li hemî welat Em em tehlîl dikin wê wê çawa ezemetê malî çêdibin der û wek em vê bi îngilîzî dibên early warning system. Ino wek înzar mubekir em kanin bistînin ino gezeme der çêbibin musteqbelen. Eva jî behsekî muşterek bi reîsê qismê min û cemaet Emerîkî ye. Û behsa din pir dixwe dixwazim ser vî tevî muhim e tê dişixulin. Baş e. Te behsa krîza aborî kir, hûn wek profesor di warê aborî de hûn çawa rewşa aborî li Rojava dişopînin, Rojavayê Kurdistanê? Bi xwedê bi şekil am zehmet e. Yanî milet tu zanî pir derket ji Sûriyê û îstîqrarek çênebê pir zehmet e. Yanî însan kok nikanî xitwakî jî bavê. Ez Ez umidiya me eno îstîqrarek çê bibê milet î dixwaze vegerê vegerê pere jî herin elim jî here yanî giştik qulay dibê. Fe ez gelekî aciz dibim eno milet di tengî û zoriyê di zorê de ye vê wextê em tê re derbas dibin. Fe umidiya me eno tiştik çê bibê û îstîqrarek çê bibê li hemî Sûriyegî. Belê. Gelo di navbera zanîngehên Brîtanî û zanîngehên Rojava ramanek hevkarî heye? Ev daxwaz li gel we heye? Bi xwedê vê wextê niha bi îtîbar li Sûriyê der bi şekil am yanî îstîqrar tune ye vê vê wextê niha zehmet e bes bil musteqbel îstîqrarek çê bibe yanî mumkîn e yanî ez lenî wê mecalê dî şixilîm fetrake ez li Brunê lew bûm munesiq eleqa dewlî me îtîfaqiyet bi cemaeta Amerîkî der re dîdina fez rin tê de şixilîm û ez am çawa çê dibin der bes vê wextê niha tişkê zehmet e bi îtîbar li Sûriyê lefketiye. Belê. Gelo tu niyeta vegerê li Rojava heye û hûn li zanîngehê wê na bibin mamoste? Hûn li wir kar bikin? Bi xwe ev ekîd e. Li vir li vir bişoxilê der bikê tu pê dihesî umûrê te temamen yanî nahiya aborî de kiştik nekême bes li vir Tu pê dihesê û wê ewe li lezeta tune ye. Lenî tu ber xelkê dielminê ew xelkino gî derin, tu ji wan cak din nabînê gî derin şerîketê bi malî der. Fe dixwaze min û yek însan bifite li welatê xwe li ber. Ino welat yanî xwendevanê welêt bielmînê bihêsin û hewa teqrîben wê încaza dibê mudaaf tu dixwî dixwazê sa muqareten bi niha. Belê. Weko te behs kir doktor xwendekarê kurd di warê aborî de kêm in. Ji bo kurdê ku berê xwe bidin vê xwendinê tu çi şîreta li wan dike? Gelo ji ber zehmetiya wêna ji ber zehmetî kurd tê kêm in yan tiştên din hene? Bi xwe ez dibêjim pir tişt hene. Yek ji wan ino cem e ino milet nizanê ino furas pir li dervî hene bes nizan way furas no îstîxlal bikin. Fe wî ştê min got ji silef ino gerek însan bi elmê îngilîzî lenî teelîmê îngilîzî teqrîben dinya gil pîşê te vedibê. Sedekê çi furas hene li hemî alemê. Fe cem e mesela alman hene bi tên vira dişixulin bi îngilîzî ne. Çixwasa bihas li heta li Almanya li Ferensa Li dewletê Ewropî da dikevin gibî îngilîzî ne. Fe îngilîzî bî luxet el taam yanî luxet el ewlemê ye. Heva gerek bi elmê ye û yek muceret elimê îngilîzî û xwe pêş xist teknolojiya dera da fe furas pir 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 hene li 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 Ewropa û li Amerîka û dera. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê, Doktor Feq çi şîreta li wan dike? Bi Xwedê yanî wext zû difirê niha bî dew du sal ne li vir im. Dixa min re gotin û di ser xwe deng min re qe pê nahesê. Yanî eva jî tiştekî muhzên e. Bes eva yanî wext derê difirê fe însan gerek xwe binazmînê, rotînekî xwe çêkê, hedefek xwe di serî xwe li ser bişixulê, gi şixul e, gi xwendinî ye û însan xwe pêşxîne yanî ne tu zanî yanî li vir yanî hemû giştik heye û tiştî zehmet tune ye gi yek însan bişixulê. Bi muceret li ser xwe şixulî tikî pêş kevê. Û a talî ez bibê min û gerek însan ehlê xwe, mirovê xwe, hevalê xwe bîr neke. Yani pireke pê hesiyam derketin ji Sûriyê kok bîr kirin. Fe gerek însan li kelek mirovê xwe biskine, hevalê xwe yê di tengiyê de der were û mere li vêre û mere mere kanibê hare bike welew çi bi destê me re were. Fe bes ev xwestina min e. Gelek spas. Belê, ji bo Rojava û bajarê xwe Efrînê tu çi dibêje? Bi Xwedê ez dixwazim gî bi silametiyê bin, ji tengiyê derin, ji ji zûrê derên, heva û midiye. Em biftilin, giştik biftilin mal. Bî dew du sal, dew sê sal e derketime. Fe pir xelk wefat kirin, yek ji wan bavê min min nedîtin, Xwedê rehma xwe li giya kê. Fe fe dixwazim min û yanî em biftilin mal û miletê Efrînê biftilê mal, ez dixwiri dixwazê sew yanî heva û midiya me. Belê em hatin dawiya xeleka xwe peyama Doktor Faeq gotinik dawî. Gelek spas ji te re selam. Tu dûrû dixwazî heva cara silafe derdikevim ser îlam bes te min re got min nexwest ez waw baw bikim bes ez gelek spas dikim we te û hevalên te û stûdyo û silamet silametiya giya li Sûriyê û ê li derva jî silametiya wan û xweşbûn be. Gelek spas ji bo te Doktor Feeq tu îro bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Sax bê, spas gelek spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvîn we demek xweş me derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Profesor Feeq Menla Elî ku ji Brîtanya mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî.